Di hilbijartinên dubare yên Parlamentoya Tirkiyê AKP bi ser ket û niha ew dikare bi serê xwe hikûmetê pêk bînê. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê çavê her kesekî li encaman bûn. ENKS ku beşek ji Îtîlafa Niştîmaniya ya Sûriyê ye, wiha dibînê serkeftina AKP di qezenca şoreşa Sûriye û Encumena Niştîmanî de ye. Xwendina me wek Encumena Niştimaniya Kurdî em dibînin Tirkiye dewreke wê heye di guhertinê di Sûriye de, di piştgêriya opozisyonê di roja destpêkê de hetanî niha û Rojavayê Kurdistanê em nabînin hikûmeta AKP an Tirkiye dijmin ji miletê Kurd re. Em dibînin dost û em neçar in ille dostaniyê bikin ji ber nêzîkî 1000 kîlometrî sînordaşê me ne. Lê berovajî vê nerînê partiyên dervî Encumena Niştîmanî û nêzîkî Rêveberiya Xweserî vê serkeftê weke pêlanekê bi nav dikin û dibêjin wê bandora encamên hilbijartinan li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriye bi giştî nerînî be. Nerîna tek hizbî û tek ala evana xizmetî welatekî pirenetew nake. Heta ji Tirkiye werê wê naxwaze pirsa Kurdî li Sûriye pêş bikeve û naxwaze şoreşa Sûrî jî pêş bikeve, naxwaze Beşar Esed bikeve ji ber eger ket alternatîvê Beşar kî dibe bara bibe wê tiştek beşekî hinekî Kurd wê bi mafê xwe şa bibin. Çavdêrên siyasî jî dibêjin pêwîst nake Kurd bi çavê dijminatiyê li AKP binarin û bi giring dibînê PYD xwe ji PKK veqetîne û berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê li ber çav bigirin. Em jî mecbûr in ku ça em dikarine bibine hêzekê giran e ku AKP jî hesaban ji me re bike. Ew jî mirov tenê heta ku weke hêzekê PYD ye bi PKK ve girêdayî ye îhtîmaleke xeter tê de bilind be. Lê heger mirov hêzeke Kurdî netewî be yanî mirov hêzên Kurdî netewî teva re girêdayî be û heta gerek mirov ji bîr neke yanî stratejîk têkiliyên stratejîk gelek pêwîst in ji bo pêşeroja gelekê. Em wan têkiliyên stratejîk pêwendiyên stratejîk çêkin wê demê hêzên dinyayê hesabekê saxlam ji me re dikin, hêzên herêmî jî mecbûr in hesabekê saxlam me re bikin. Bi sedema nakokiyên rêxistin û aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ew li ser du bereyên dijberî hev dabeş bûne. Lê ev nayê watê ku ew li dijî çareseriya pirsa Kurdî ne li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Taybetmendiya peywendiyên di navbera Tirkiye û Sûriye de wa kiriye ku her guhertinek li Tirkiyeyê bandora wê yekser li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hebe. Ji ber vê yekê çavdêrên siyasî û şopîner dibêjin yan giring niha ew e ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê zanibin çawa seredêriyê û peywendiyan gel aliyên serkeftî di hilbijartinên Tirkiye de bikin. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.